Heyva Nîsane 94 e 12 Nîsane em silol derketî hût. Yekem em 84 e PKK wê gundî mane. Yanî min dîtî 84. Hinge milîsên gundî ma de momî min bî gotinî Îsa. Sivî lewend. Em xosimî zalomî bermolî nîne. Ew hingê milîs. Hani kes dige hani PKK nûs nas nazûnî PKK. Xwe nadigotin PKK. Navê wan bî OPC ket. Bîn OPC wextê gotin OPC OPC hotin. Anî milat dît û nos kirin û hotin û her wer dir her ole min dît. Hani coro yeke negaskî. Negaskî. Se çon hovol bêremî negaskî. Min îspasyo nekir. Wextê çi momî me bi dost min ra got got ew nos kir ew hovol min got na wela min ti cû nedîtî. Got hovolî hinderî û hotî hewa got yê rihê xwe kur ke got ya kur noke ma zî serî xwe şû. Serî xwe şiştî û te cilî û jê re şiştî. Ew hovolî egîd e. Got tu digo ez dikarim potrêfkî wê bide te. Potrêfkî wê dom. Egîd dome piştre hot tenegî min êre potrêfkî min nos dikir. Min nos kir û ez sê cor hot hot mola me. Belê mal tabêl ma zehf dî çûyê li hec. Anî em çû bêrî em çûn derû ma xorin dibir ma diçû dibir şiwan re. Êca to şibon û filon û behbon û ma xorin dibir şiwan re. Hovalî Egîd hat, Hovalî Orhan hat, Hovalî Mîso hat. Ev ne tên bîro min û bî wan. Ew çûn xwe hodrû ew çûn ew zû şehîd ketin û çûn. Piştre Hovalî Derwêşê Reş hat. Ev ne hemî se minteqê bîn ketin. Hemî se minteqê bîn. Enê Xorîb hingê wextê destpêkê Hovalî Egîd hatê Xorîb çar bî pênc bî. Zêdetir nebî kes. Piştre xorî tu zêde ke xwedê xwe li sadî jî dan ket. Heta wexta em mehûtir bîn hotê hingê xorî bo hevala 90 bî, 100 bî, 80 bî. Yanî wesa te. Te welatên qereqola helol xorof kirî hingê 70 hovol beyir. Me sosik doye û hovol. Ew hovolê Egîd, ew hovolê Orhon, ew hovolê Mîso. Ev ne has û gone anî se hûdî çekin. Heta soxin min siz dawin hase hûmû li ase wis wisî erza ewilî xwe na pinî. Binî min çi zirya taya em se wisî. Xuda ênî bida em se wisî den. Heta em hûtî here 2018 kurê min yî dî çi ew çi beston ew jî li wê derê şehîd kir. Ev ne sê qene we. Piştî sê ceger min çêyî, sê birên min çêyî. Piştî ha ev ne şeş qene we. Dirawa sew sê sê demên ket. Esa dem. Xuda êne bide sew sê sê. Ne'let li wan çeto tên ew çetên çin qarsî wan şer. Hemî nûhgel qarsî wan hovalên hende qehreman hende xûn û xwe dirêjin sew û heftanînê hemî çetên wan. Mêrî hikmat nevêri pêşiyê bikevitî biçe hemî çete pêşiyê keminî biçin biçin sewin hovolo ez ne'let lê tênim heta heta ne'let lê tênim kir. Hegî ne Kurd bin pêşiyê bikevin û biçin û wan şehîd bêxin. Mêrî hikmat nevêri biçin wan derû keç. Hegî ne hani em xwe ê xwe dil xwe bikin ti kes nevêri ma Kurd û keç. Em ê sol gide sakat sol gide em ê bîbo dewlet. Bi sola heta Kurd xwîn bin. Heta Kurd biçin qorsî birê xwe birê xwe bikujin Xuda wisa neke keç. Êwa. Ji heta em we bên sen ket. Heta em nebêjî pawla birê min xwîn û birê min riçe sehera. Ez çawa biçim bi se xwîn û birê xwe bi şere bike tom pey pekekî. Heta ma nebêjî em sen û ket. A rojgê çû dor. Ez horîgê çû dor qadargê dor dûr bîn a çû me piştî xwe yê doro kir. Min dî bi şip berek hot piştî min ke min deynek. Yê dî donî li pişta min da ew li holê li xwe zibirî. Wexta li xwe zibirî hêtikî li ber kurs çor însanê li wê dêre. Êk jî bi rih e. Ên dîn ne. Hevalê Egîd hene cilê hûlê qumandin li ber wî. Bes gorî wî li ber wî vê cawa payîz bî. Ew pork seda û nivîn şêv pana çolê nivistibû. Got gel gel. Ez wextê rabî ser xwe min hîrekê min dît. Got gel gel min got xwedano yî. Gel gel çi? Min lê heytan. Min got ana zone hûn bîne çete. Ana zone hûn bîne sûfyûgîn. Ana zo hûn dînçî ne. Hûn hûn eskerî. Xwedê hûn beşa nehotî dav min o. Got doyê Xwedê em ne êkê şiwonê. Rûniştin ji min re axivî got tu ji ber çi hûyî, tu ji pirsiyara min kir, kê çi ji te kiriye, tehdûyî li te kiriye. Hinan qise guhtêne te hegî tehdûyî li te kiribe bîjen me kî bid nobê û bide me em ji xwe behso te nokî em ê çi em ê bîn dergê em ê bijî ji ber çi hewa tehdûyî li bi jingê kiriye. Min got Xwedê tu kesî tehdûyî li min nekiriye. Gulê ji ber çi min got ji doyko xwe, ji xwiyên xwe, ji birên xwe, ji hevolên xwe, ji xulat û metên xwe veqatoyê ex xerîb e. Got qet tu neyî bi gundeyî? Min got na. Min got ez neyî bi gundayê, gundgê duyim e, milê Şirnex e yê Wimil e. Ha Gula got vet emrê te çend te şûke? Min got 15 salî. Got 15 salî heta niho niho emrê te çi ye? Bice kîmligî min nebî, hingî kîmligî jinan nebî. Min got kîmligê min nîne. La dibê got co min dibêje emrê min hinde ye. Robîhê ew dî kir got tamam ez ê jî corê dî êdî sopasyokê sohbet dike ka emrê te hese çend e. Min re qet dergê xwe şoxivî ti coş bîro min o çi keço me we qet girî dîso dosa me. Her du çavên min wisa hevalê Egît ho hûlî. Her du tiliyên xwe evna ovê hêstirên çavên min poqiş kir. Got negirî. Ew kesayeta hevalê Egîd hemû bî şîrinohî, bî işqo, işqo hevalê ez biçin biçin nîv. Hin kurdînî çê bibit, hin her roj ez hevalê Egîd her mede mede on her roj bibînim. Ev bizane kurdînî dê çawa çê bit, ko ji ber çi heqeqe de ev piştiya doyîne pişto xwe, ko dê opûş me re çi bêjitin. Eşqê yo çoyîno nêbikeve dilê min de. Vêce got ev zoro hene, min got min di sê gên heye, min got min sê zoro gên heye, got em nikarî te bibîn. Em qedergê xweş min welê hema eşq ket dilê min, min got ez ê piştî xwe hêle here ez ê pareyê got xwedê doyê em te nabîn. Madem ku te sê zoro hene em te nabîn, tu bê zoro bo, me dê tu birbûn, bes egî tu xwe zoro gî em we toqet nakî, zorgê te kiçik e, min got leyekî me dikê te. Yekî me dikê de got xwedê em te nabîn. Xwedam te navê rîne ji me re kor bike, em ê heco wezîfekî dî pîşiyo te ji me re pey bîne. Min got tamam soz be. Êdî ya Xwedê hebûnê egît kû dero dinyayê biçûbûnê Xwedê hemû ewdê xwe tonî erkê xwe tonî ziman Xwedê xelkî veto girê dan. Tu zanî heqa edaletê we hebî, rehma we hebî, ne şerxoz bî. Na cihê edaletê bî, cihê çêkirinê bî. Pozdayî teboxê eylem û irih hot kirin, nigo milet pîşî zorugê xwe vedan. Ne hemyo dest bû. Pîşî zorugê xwe vekirin tevil bî. Hem gûnelî çû. Te zanî? Yên me jî hemî gûnelî çûn. Ev girêdanên he xweş çêbûn. Ew heginî eylem û Ere huşemdî heçkî ere hot kirin bilo vî dinyayê bî te zonî her keskî got em xwe bikêşînê em se bikevîn. Heftanînê ev şerê tê kirin dilê min dibê heçkî hevalê egîd tî de. Him dilê min dibê heçkî mejî min û dilê min dibê yek bêje heçkî hevalê egîd tî de. Çim got hevalê egîd cesedê wî çoye oxî. Rihê ma di hebû dilê hebûlo de di mejî hebûlo de. Xwedê serkeftinê biditin heftanînê û hemî dero ev şerê hinde şedet tê kirin. Xwedê serkeftinê bide hebûlo û firsetê bêxe destê wan de ev koprone bin bikevit. Em bejn û xwe li ber serokotî Çevînî û hevalê Egîd hemî şehîdo rêxistinê HPK'ê gelê me Heme heval û hemiyat têk de em pîroz û bimborigê dikî bejn û xwelba wan tawînî bijît serok opo şerê heftanînê şerê me ye û bijît keç û xortên heftanînê.